Bûyera bergirtinê di şinatiyên pêşketî de. Di toza bergirtî de du navik hene, navika borî û navika zayanî. Her du navik jî ji parvebûna wê tozî çêdibin. Dema ku toza bergirtî li ser girika me bi cih dibe, avê mêhtin dike ev jî dihêle ku navika borî dest bi çêkirina boriya bergirtinê bike. Navika borî derbasî girika me, boriya me û hêkdankê dibe û di wir de winda dibe û navika zayînî parve dibe du navika nêr çêdike. Navika nêr yek bi hêkê re hêkgirtinê çêdike. Ya din jî yekgirtin di navbera wan û her du navikên cemserî de çêdibe û endosperm çêdibe, ev jî sêyemîna komên kromozom e, CN. Bi navê bergirtina cotî tê naskirin ji ber ku di jinetî de du bergirtin çêdibin, yek yekgirtin di navbera hêkê de ya din jî di navbera her du navikên cemserî de. Bi vî awayî bûyera bergirtinê di jinetiyan de çêdibe.